Î derdê xwe hene, î siqintiyê xwe hene, î mişkilê xwe hene vê qisetê guhdarî kin. Em di rû ne bereketli ne. Vê qisetê guhdarî kin çiqas bereketê Leyletul Qedr pir e gelê misilmanan çiqas bereketê va dehê talê pir e. Sehabiyan got em pir ûdê didine va dehê talê ê rojê sebî xatirê Leyletul Qedr tê de bereketê xwe pir e gelê misilmanan. Divê yekî vî zemanî hebû, vî zemanî mey niha. Em navê sehabî bû, bi Pêxember eleyhî selatu weselam re bû na, vî zemanî mey niha. Guhê xwe giran bûn, bi cîhazan dibîst. Rabû di camê de îtîkaf kir, camê de kê îbadetê bikê va dehê talî bîna Pêxember eleyhî selatu weselam dikirî. Tê de kir û zikrê Xwedê Teala pir kir, Quran pir xwend, selawat pir ser pêxember gotin, dua kir ya Rabbî tu li min rehm bikî. Ya Rabbî îna va cîhazana gerege min neke ya Rabbî. Ez çekim, ez bê cîhazan bibîsim ya Rabbî. Ji Rabbî xwe xwest. Û her tişt jî li cem Xwedê Teala ne ye. Tiştek li cem Xwedê Teala ney çetine gelê misilmanan. Çiqas siqintî, çiqas derde mezin bin li cem Xwedê Teala ne tiştek. Kun feyekun, rabe rabe, çê bibe çê bibe li cem Xwedê Teala ne tiştek e gelê misilmanan. Dibê ku ez raketim camê de tişkî pas da xilmaş bû ku min dî yek hate cem min. Yekî gul û nûr cê dibare. Got Mihemed, nêvî wî jî Mihemed, were cem min. Got ez ber vî çûm. Got destê xwe avîte guhê min. Got bi guhê min girt û ser da xwend ji min re ayet. Got Mihemed îna gereke tiştekî nake tê bê cîhazan bibîsî. Guhê te wer het bibe îna. Got tu kî got ez Resûlullah im sallallahu aleyhi we selem. Pê tu kî got ez Resûlullah im sallallahu aleyhi we selem. Pêxember jê re ser da xwend. Got pêxember jî ser da xwend çi siqintî, çi derd, çi nisaxî be wê her rê gelê misilman. Got ez ji xew rabûm got wellahî got min dî ez dibîsime bî cîhaz. Guhê min ji berê çêtir bû. Vê talê de, vê bereketê Leyletul Qedr de, va dehê talê de em zikirê Xwedê Teala bikin, Quranê bixwînin, çi derd û çi siqintiyê te hene ji Xwedê bixwaz ino Xwedê Teala rake. Ino wa siqintiya ser te rake, deyn bin, huzûr bê, çi tişt bê di malê te de tune, zarê te gule te nakin, çi tişt bê em duan bikin ya Rebî tu derdî me derman kî. Bi hurmetê va dehê talê rojê ya Rebî derdê kê hene, siqintê kê hene, çi heye di hundirî wan de ya Rebî tu derdî wan gişkî derman kî. Derdî wan gişkî derman kî.